Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Gelê temaşevanê hêja. Selama Xweda, rehmeta Xweda, bereketa Xweda, ef û mexfîreta Xweda li ser me û li ser we û li ser temamê alema Îslamê bê, li ser Musulmana bê înşallah. Belê em dîsa bernama xwe didomênin ji bernama Hedîsa Resûl aleyhissalatu vesselam em li benda we ne, li huzûra we ne û em hedîsê Pêxember aleyhissalatu vesselam dersa xwe didomênin. An Enes radiyallahu anhu qale qale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İza aradallahu bi'abdihi bi'abdihil hayra accele lehu'l uqubete fi'd-dunya. Enesê kurê Malik radîbûna Xweda lê bê ev hedîsa hanê ji pêxemberê Xweda rîwayet kiriye qale dibê Qale Resulullah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam got İza aradallahu bi'abdihil hayra accele lehu'l uqubete. Hinga ku Xudayê Teala xêra ebdekî xwe dixwazê, gava xêra ebdekî xwe bixwazê, di muqabilê gunhê ku kirin de, xetayê ku kirin de, xeletiyê ku kirin de çi dike? Accele lehu'l uqubete fi'd-dunya. Di muqabilê wanakê de di dunyayê de cezayê wa gunhê wî nake zû didiyê de. Yani insanekî gava ku guneha dike insanê mu'min ku Xudayê Teala jî li xêra wî bê, didî em hemî insan in, em guneha dikin, em dikevine xefletê de, em xweşbîr dikin û em xeta dikin. Tabî her gunehekî, her xetakekî jî cezakekî wî nake heye gava ku Xweda efû nekê û rehmê li me nekê. Îca Xwedayê Teala xêra kî bixwaze ji ehlê îmanê, gava ku gunehê wî nake, ji seb gunehê wî nake, cezayê wî nake, zûka di dunyayê de didiyê de. Pêxemberê Xweda wisa gotî, ê ku Xweda li xêra wî bê ji ehlê îmanê, seb gunehê wî nake Xweda di dunyayê de zûka ceza didiyê de. Zûka didiyê de. Ve îza aradallahu bi'abdihi şerre ama hinga ku xêra ebdekî xwe nexwazê, yanî bixwazê wî di wî şerrî de bihêlê, çi dike? Emseke anhu bizenbihi hetta yuwafiye bihi yewmel qiyametî. Ha wî jî bi vî şeklî dike, sebeb gunehê wî nake Xwedayê Teala ji bo ku cezayê gunehê wî di axiretê de bidiyê de, muhletê didiyê de. Wî di dunyayê de Xwedayê Teala cezayê wî di dunyayê de nadiyê de, cezayê wî texîrî axiretê dike. Texîrî axiretê dike bi vî şeklê hanê kî yê ku Xweda xêra wî nexwazê, Xwedayê Teala muhletê didiyê de, firsetê didiyê de û ew jî gunehê xwe zêde dike. Ji wî were qey gava ku tiştek nayê pêşiya wî, tiştek nayê serî wî nake, çi dike jê re dimîne, ji were qey ku yanî kar ji xwe re dibîne zêdetir dike. Halbikî aslında evanakî heya wî jê tune ye ku evanakî weke tuzaxekî ye jê re. Yani aslında ev ne mana ku Xweda va ewkê hanêkê wê firseta hanêkê didiyê de Xweda li xêra wî ya. Ji bo ku Xweda ne li xêra wî ye, Xwedayê Teala wî xwe layiqê xêrê nekiriye, layiqê paqijiyê nake, Xwedayê Teala jî wê rê li ber fereh dike, yani riya guneha li ber fereh dihêlê û ew jî xeta ustina xeta dike. Çiqa xetayê wî zêde dibe hewqa bitirdir dibe, hewqa pîstir dibe, hewqa zehf heramî de xwe diherimênê. Halbekî dijê pirsê wî bê qey ev qat tiştê ku ez dikim goriya ku ji min re dimênin demekî ye. Ya weke ku tê gotin Xwedê min nabînê haşa. Waya demekî Xwedayê Teala bi vî halê min razî ye û ez ji te re bêjim ji me nehat zi heta ku vê firseta hanê kiriye min. Halbukî di heqîqetê de ne bi wî şeklî ye. Ê ku Xweda jê hez dike û zeman zeman xetayekî dike ew ebdê wî nake ji bo ku Xweda xêra wî dixwaze û jê hez dike naxwaze em bêjin cezayê wî bihêlê axretê Hê di dinyayê de zûka cezakekî didiyê de bi şeklekî, belakekî, musîbetekî têne pêşiya wî û ew musîbet, ew ceza dibe sebebê efûkirina wî gunhê wî dinyayê ku hê berî ku here axretê. Çima? Çunku gava cezayê me bimînê axretê halê me wê nexweştir bibê. Yanî mîsalen em bêjin di dinyayê de bîla teşbîh di dinyayê de me sûcekî kir. Li gor qanûna ku mirov pê tê îdare kir. Me sûcekî kir. Sûcê me yanî mesela de dosyakekî ji mirov re vedikin. Hînga ku dosyakeke me hebê û cara ewil e ku mirov wî gunhî kiriye, wê xetayê kiriye. Mesela tu diçê li meyzênê qereqol te digirin, te dibine qereqolê dimeyzênin ku başqa ewkê te tunin. Yanî dosyayê te tunin. Cara ewil e tu dikevê vê xeta hanêkê de çi dikin? Hêl wê dirê îcabin de bi şeklekî hindik cezakekî didine te weya îqazekî didine te weya ez te re bêjim bi şeklekî bi cezakekî piçûçik tu jê xilas dibê te dişêne mala te mesela te dî dibê denetimlî serbestlik weya xwe te dibê işte tutuksuz yargılanma falan filan çima çunku hê cezayê wî ji bo ku piçûk e Ew ewka wî jî yanî gunhê wî nake ji bo ku hin dikin û û cezayê wî nake jî di dinyayê de mehkema ewil de hê sehil e. Lê belê mesela hingî ku ev însan ne wê girtin û çiqa diziyek kir firset pê bikeve keyfa wî were yeke dî bike û yeka mestir bike û yeka mestir bike û ne wê girtin yeka mestir bike û sûcekî dîtirê bike û ne wê girtin di eslê xwe de ne mehna ku em bêjin ev jê re kar e. Îca wê rojeke bi wî şeklê were girtin ku îcabinde cezayê bibe îdam. Weye cezayê wî çunku zehf sûc kirina meyzênê o bavo filan rojê filan rojê û filan rojê hatiye tesbîtkirin ku ew sûc jî wî kirina di xemera de derdikeve weye hinek ser dibine îtirafçî tilê di meyzênê meyzênê ku wa dosya wî nake tije weya ne yek û ne do ne sê îca cezayê wî jî Li wê gorî çiqa mehkema bi jor ve diçe ceza ji li wê goriyê zêdetir dibe. A îca însanekî ku zû bes em ê xetakekî kir ku zû hate girtin yanî gelek caret dibe wela filan kes şansê wî nebû wela di gunehê xwe yê ewil de hate girtin. Nexêr şansê wî hebû. Çunku eger ku nehatane girtin û elimî bane ew ji dewam bikiribane wê rojekî hatibane kuştin îca bin de. Wê rojekî hatibane edam kirin. Wê rojekî emrê xwe di hepsê de dawîn derbas kiribane. Îca ji bo ku Xwedê li xêra wî bû Ew rê li ber teng kir, ew rê li ber girt û hate girtin û di dinya de erê cezakekî kişand jî hema ew cezayê wî nake nema ku heta dosya wî tije bibe û mezin bibe û herê ez te re bêjim yargitayê û cezayekekî meztir were serê wî nake. Hece di ba huzûra Xweda de jî gelê temaşevana hînga ku em xetakekî bikin ehlê îmanê, em gunehekî bikin û em ji ser wî gunehê me ji bo ku Xwedayê Teala ji me xêra me dixwaze, naxwaze me li axiretê rûreş derxê axiretê hêl dinyayê me paqij bike û bi wî şeklî bê huzûra xwe çi dike? Wa gunehê me yê ku em dikin di dinyayê de belakekî, musîbetekî tîne serê mirov, meşeqetekî tîne serê mirov dibe sebebê ew musîbet dibe sebebê paqijkirina ji wî gunehî û eqlê mirov jî tîne serê mirov, mirov tobe dike, mirov poşman dibe û ji bo ku careke dî mirov guneha neke. Mesela özellikle ehlê musîbetê tilên meyzênê zehftir nava wa Xwedê xweş e. Mesela hina vêga qistexana ewan însanê ku nexweş in di nav cihê xwe de ne nika rabine ser xwe ama zanin ku yanî Xweda çêtir nêzîkê xwe dibînin tilên meyzênê Ew xefleta ku em tê de ne ew ne tê de ne çimku mirin zehftir di gundema wan akê de ye. Ti lê dimêzînin daîma tesbîhê destê wan dine weya zikir dikin weya tiştê xweş xeber didin. Yanî çima ew hal dibê sebebê ku hişê wan tê serê wî. Ê me jî ke eva Xwedê li xêra me bê. Me xetakekî kir, gunehekî kir û musîbetek hate serê me ne ku mana ku Xwedê Ne li xêra me ye heta ev xwe heta ew firset ji bo ku ji me standiye ne ku Xwedê ne li xêra me ji bo ku Xwedê li xêra me ye nexwestiye barê me girantir bibe hê di dinyayê de musîbetek aniye pêşiya me û me ji wî gunhî daye efûkirin. Halbukî muhleta li ser gunhê me ku Xwedê muhletê bidê me aslında weke xefkek ye. Yanî te dî carna mesela. Însanekî pêşiya tiştekî xefkê dideynê û tiştekî xweş jî ku dilê wî diçê de deynê ser wê xefkê, deynê pêşiya wî nake, ji bo qesta wê nake bike mîzan. Ew tişt xweşî wî tê. Çi xweşiyê wî were wî deyne pêşiya xefkê. Ji bo qesta wî nake bike, heya wî ji xefkê tune ye. Dîqata wî hemî li ser wî tiştê ku dilê wî diçiyê de. Dixwaze bigihê wî nake, Îca ga gava ku dikê tilmîzînê dikevê hênûka dikevê xefkê de. Aslında muhleta ku li pêşiya me li ser guneha muhlet ji me re tê dan ji me re aslında tuzaxek e, xefkek e yanî ne baş e, tehlûkekek e li pêşiya me ya. Em gereke pê newne xapandin ku me dizî kir û ji me re ma. Haşa me filan neqencî kir û dîsa ji me re ma me yeke dî kir. Me cesaret ji esta me yeke dîtirê kir. Ev firsetê hanêkê, ev nehetikandina hanêkê ne ku ji me re kar e. Belkî mirov vê bêje bê wela min di hedîsa Resûlê Xweda de xwendibû yan guhdarî kiribû ê ku Xwedayê Teala wê firsetê bidiyê de û ew jî dewam bike di nava gunhê xwe de ew kef ji wan kesê ku Xwedê xêra wan naxwazê. Xwedê naxwazê rehmê li wan bike. Naxwazê ez ji te re bêjim bi cezakî piçûçik wa paqij bike. Wa dihêlê rojeke mezin ku roja qiyametê ye, huzûra Xweda ye, mehkema kubra ye, ha ya Rebbî kêlîkî berî kêlîkî ez xwe ji vî halî xilas bikim ji bo ku ez nemênime wê rojê. Bi vî qasî gerek e mirov zûka tobe bike. Weqale Nebiyyu sallallahu aleyhi we sellem dîsa Pêxemberê Xweda gotiye, Inne a'zamel cezai ma'a izamil bela. Dîsa Pêxemberê Xweda dibêje, dibê mukafata mezin li gor musîbeta mezin e. Yanî însanekî musîbetê wî çiqa mezin bin, mukafata wî jî hewqa mezin e. Mesela em bêjin tilmîzê ne dibê wela filan kes kurê filan kes o gênc bû, ciwan bû, nizam çawa bû û mir. Vî nexweşiya ew kê û tedî derdê wî kedera wî jî ya yekî ixtiya mirina ixtiyarekî zehftir e. Çiqa kedera wê musîbetê zêde bê, eziyeta wê musîbetê zêde bê, mukafata wê jî pêxemberê Xweda dibê li gor yanî mezina mezinbûniya musîbetê ya. Mezinbûniya mukafat li gor mezinbûniya musîbetê ya. Ji ber wî qasî mezinbûna musîbetê Ev ê nakê mirov ji xwe re zarar nebîne. Tabî hingê em behsa va musîbeta dikin Xwedê muhafaza bike. Ne ku musîbetê ku di dînê me de bin ha. Wê ne ku musîbetê em bêjin umûmî ku em bêjin toplumsal musîbet. Ê musîbetê ku em bi xwe xeta dikin, em guneha dikin, musîbetê munferîd ku em ewkî dikin, yanî gunehê ku em dikin û musîbet têne serê me, xusûsen li ser vê nake em disekinin. Bi vî şeklî Pêxemberê Xweda dibêje, Mukafata mezin li gor musîbeta mezin e. Yanî musîbet çiqa mezin bê, mukafat jî li wê gorî yê mezin e. Ve innallaha teala îza ehebbe qewmen îbtelahum. Muheqeqî Xwedayê Teala hînga ku bixwaze yanî ji qewmekê hez bike, ji miletekê hez bike, ji hinek insana hez bike, bela musîbetê wana ke jî li wê goriyê zêde dibe. Çima? Ji bo ku mukafata wa jî zêde bibe. Femen radiye felehu rida. Kesê ku di vê dirûma hanêkê de, bi vê musîbeta hanêkê isyan nekê, sebir bike û ez ji te re bêjim mukafata xwe ji Xweda hêvî bike, Felehu rida, wî wextî razîbûna Xwedê ji wî kesî re heye. We men sexite felehu suxtu, kesê ku pê nerazî bê bi emrê Xweda, bi wê nexweşiya ku Xwedê dayê, bi wê mirina ku ewladê wî mirandiya weya xwe te wî malê wî ku ji destî bi şeklekî biriya, hînga kesê ku bi va tişta jî nerazî bê pê çi ye Xwedê vanî serê min? Ma qe ji xeyrê min pê ve kesekî ku ew tune bû, ma hema ev tişt ji xeyrê min pê ve nayêne serê kesekî, ma min çi kiriye ku Xwedê halo li min dike? Keennehu bi vê manê bi xeber bide weya hereket bike, ha wî wextî jî razîbûna Xwedê jî jê re tune ye. Gava ku ew ji Xwedê aciz bibe bi musîbetê, Xwedê jî zehftir jê aciz be. Gava bi musîbeta Xweda keyfa wî ji Xweda re were, bê wela Xwedê li xêra min e dixwaze bi van gunhê min, bi va musîbeta min paqij bike. Va gunhê min bi va musîbeta min paqij bike. Ne mana ku Xwedê ji me aciz e. Carna zarokê me, hinga ku mesela hûn zarokê xwe, dayik özellikle, zarokê xwe dişûn, hûn çi dikin? Ew zarok digirîn. Çima? Çunku naxwazin hûn avê li serê wan kin, sabûn dikeve çavê wan de, weya xwe te aciz dibin, weya xwe te wê kêlîkê pê nerazî ne, digirîn. Ama ne mana ku hinga hûn serê wan nake, halbikî hûn wan paqij dikin. Hûn wan paqij dikin. Oysa ew vê paqijiya hanê ki eziyet olarak ji bo ku li bedena wan de xuya dibe, ew digirîn. A ne mana ku diya vê zarokê ji vê zarokê hez nake. Bê çilo ew dê wê tişûyê her çiqadar ku wê digiriyênê jî lê esil wê paqij dike û wê ji qirêjî wê xilas dike. Xwedayê Teala jî bi musîbeta ebdê xwe dişûyê ji gunhê wayê ku kirina. Wê qirêjê ku li ser bedena xwe di ruhê xwe de di eqlê xwe de bûye sebebê qirêjê bi guneha Xwedayê Teala bi musîbeta wa dişûyê. Ew jî şeklê şûştinê ye. Hedîsekî dîtirê gelê temaşevana Pêxemberê Xuda aleyhissalatu vesselam dibê An Ebi Hureyrete enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem qale leyse şedidu bis-sur'ati bis-sur'ati inneme şedidu lezî yemliku nefsehu anil gadabi. Ev jî tiştekî ferqli ye. Îca Pêxemberê Xuda dibê quwet Pehlewantî, quwetbûnî, mêranî ne li gor ku mirov bi bedena xwe zexm bê û mirov û yekî ez ji te re bêjim mirov herê hevdû mirov karibê pişta wî bidê erdê. Yanî mêrantî ne ev e, quwetbûnî ne ev e ku mirov bi quweta xwe, bi bedena xwe karibê yekî bidê erdê. Mêranî çi ye? Inneme şedîdu lezî yemlîku nefsehu anil gadabî. Hînga ku însan aciz bû, öfkelenmiş bû, hiddet jê re çêbû ku karibê nefsa xwe bidê erdê. Yanî karibê bi nefsa xwe, çunku nefs bi şiddet e. İnne nefse le emmâretun bissû Xwedayê Teala dibê nefs emrê xwediyê xwe dike bi neqenciyê. Nefs û ji wî pehlewanê ku bi quwet û bi şiddet e ji wî nake zehftir zerarê didê mirov. Ê qarşî mirov çiqa mêr bê, çiqa bi quwet bê jî qey mirov da erdê, devereke mirov şikand. Ama nefs sureklî neyareke bi mirov re û ne pehlîwanekî wisa ye ku zûka mirov didê erdê ku mirov hey ji xwe nemînê. Ha dibê mêr ew kes e, pehlewan ew kes e Ku karibê bi nefsa xwe. Gava nefsa wî hate hiddetî, hate xezebê, aciz bû, tiştekî dît û pê aciz bû û xwe li ber bayê nefsê bernedê û biya wê na nekê, nefsa xwe karibê ewkî bikê, bitefînê wî agirê wê, wê şideta wê, wê nefsê karibê ewkî bikê, wê nefsê bidê erdê, mêr ew kes e. Yanî îro en zerara mezin ku didê me kî ye? Gelî temaşevana ne însanê bi quwet in. Yanî nefsa me zerara ku didê me kesek nikare bidê me. Ti dewlet, ti sîstem nikarin bidine me. Çunku sureklî bi me re ye daîma berê me didê guneha, didê xezeba Xweda, didê ez ji te re bêjim cehennemê. Kêliya ku em mêr bin, em bi nefsa xwe re vê mêraniyê hanê bikin. An Suleyman binî Suradin qale kuntu calisen ma'an nebî sallallahu aleyhi ve sellem dibê ez li ba pêxemberê Xweda bûm ve raculanî yestebbanî dibê di wî esnayî de dibê du heb însan heqaret li hevdû kirin seba hevdû kirin ve eheduhuma Qed ihmarra wechhuhu. Yek ji wana kî hew qeadiz bû ku wisa heqaret li hev dikin û tartişmiş dibin falan. Wisa rûyê wî sor bû. Însan hînga ku aciz dibe wisa însan sor dibe. Demarê qirkê wana kî wisa beloq dibin. Wechhuhu qed ihmarra wechhuhu we entefexet ewdacuhu û ev ewkê wî nake ewdac ji van damarê ku wisa di vî alî wî alî qirka mirov de ne û ew damarê wî nake wisa beloq bûn ji adizî feqale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem innî le'elemu kelimeten lew qaleha zehebe anhu ma yecidu. Pêxemberê Xweda got, Te dê ê gava însan tê halê bi wî şeklî ku sa sor dibê û aciz dibê û bi hiddet dibê, îca aqil ji dewrê derdikeve û li gor quweta wî nake zerarê didê xwe didê der û dorê xwe. Gelek car însan bîr an li xwe efkêle tu lê dimêjî xwe dikuşî, bîr an li xwe efkêle ê qarşî xwe bi kêrekî lê dikuşî. Dermancê dibe her wan bê dîr vadira ku ev tiştê hanêkê çêdibin. Ha îca Pêxemberê Xweda ev hal bike ev halê zehf tehloke ne. Yanî tedî me got pêxemberê xwe gotiye mêr ew kes e ku karibê bi xwe hinga ku aciz bû karibê nefsa xwe kontrol bike. Ha êcî hinga ku ev insan hate vî halî pêxemberê xwe da got ez tiştekî dizanim lew ku ew ger ew insan vê tiştê bêjê wê ew ji hiddeta wî ew nefsa wî ye ku har bûye wê harbûniya nefsa xwe karibê bidê erdê. Ew jî çi ye? Lew qale eûzû billahî mineşşeytanirrecîm zehebe anhu ma yecidu. Got ku ev însan bêje bê Eûzû bîllahî mineşşeytanirrecîm wê ew xezeba wî here. Weke aveke ku tu li agirekî bikî. Yanî çunku ew xezeb ji şeytan e, şeytan tedî nefs di bin emrê şeytan de ye, xezeb jî ji şeytan tê, ew hiddet, ew şiddet, ew acizbûnî, ew öfke. Hînga ku însan bê Eûzû bîllahî mineşşeytanirrecîm ez xwe ji vî şeytanê recîm xwe disipêrim Xuda û maluma wê çilo werê wê hingî şeytan hingî ku vê nakê bêjî wê ew şiddeta wî bitefê wê ew agirê wî bitefê acizbûniya wî wê deynê. Çima? Çunku ew însan eqlê wî tê serê wî bi vê xeberdanê. Çi eqil tê serê wî dizanê ku Xuda Rebbê wî ya bi vî halê wî nakê ne razî ya. Ya diduwa dizanê ku ev hiddet û şiddeta wî nakê ji şeytan tê ji nefsê tê. Şeytan jî neyarê wî nakê, zerarê wê bidiyê da. Hinga ku li pey vê ofka xwe herê, bi vî halê dewam bike wê zerarekî bidê xwe û dê ê qarşî xwe. Ha ji ber wê qasî ke ev zaten însanekî ku ev bilinçlî got, elametê ku çi kir Rebî hatiye bîra wî, emrê Rebî hate bîra wî nakê û ez ji te re bêjim nefsa wî hate bîra wî ku nefsa wî neyartiyê pê re dike, wî neyta wî bixapînê. Ha hinga ku wisa zaten ev fêm kir û pê de artix îş xilas dibe û ew însan hingî sakinleşmiş bî. Bi vî qasî ku ku bêje Eûzû billahî mineşşeytanirrecîm wê ew öfke herê. Ew öfke, tedî tirk dibêjin öfkeyle kalkan zararlı otur. Xwedayê Teala ayeta Quranê dibê wel kazimînel gayze wel afîne anin nas behsa ehlê mumina dike dibê mumin ehlê teqwayê ew kes in hînga ku aciz dibin bêhna wan a kê teng dibê bi xezeb dibin xezeba xwe wê kîna xwe didaqurpînin li gor wê hereket nakin wel afîne anin nas û insana jî Wan însanê ku li qarşî wan akî xeta kire, wan însana jî efû dikin. Hacı mêranî ev e. Îro ji bo ku ev mêranî ji destê me çûye, her ro em zerarê didine hevdu. Zerarê didine xwe, em hevdu dikujin, em hevdu em nizam çawa dikin, her ro dibe wela filan kes, filan kes yanekî dermancê lê. Du zarok berê wa dikevê hevdu dibe yek bi yekî kuştiye, yek yekî daye ber kêra, yek yekî nizam çawa kiriye. Yanî çima? Çimku nefs di dewrê de ye. Mêranî ew e ku mirov karibe îro vê nakê bike. Ji ber wî qasî feqalû lehu inne nebiyye qale teawwez billahi mineşşeytanirracîm rabû wan însanê wê dirî çû ji wî re got, got kuro pêxemberê Xweda dibêjê bila bêje bê eûzû billahi mineşşeytanirracîm xwe bispêrê Xwedê ji vî şeytanê hanêkê ew jî wisa got û ew jî ji wê xezebê xilas bû. Ev çi ye? Hedîsa Resûlê Xweda çi dersê didê me gelê temaşevana? Yek jê Acizî, hiddet, şiddet, ev kîna hanêkê ji şeytan tê. Şeytan neyar e. Şeytan neyartiya xwe însan dibê helakê. Ya di dua Xwedayê Teala ji vî halê hanêkê ku bixwaze însanekî xilas bike, riya wê nake ku bêje bê Eûzûbillahî mineşşeytanirracîm xwe bêxe xwe bispêrê Xweda wê nefsa xwe mexlûb bike, wê xwe ji wê tehlûkê xilas bike. Xwedayê Teala me bigere ji van însanê hanêkê înşallah. Belê. Gelê temaşevana em hatin dawiya bernama xwe, heta bernamekê dîtirê em dîsa bi tev de bimênin di xêr û xweşiyê de. Xwedayê Teala me hemiya şerrê nefsa me, şerrê her tiştê ku şer jê çêdibe Xwedayê Teala me tev de muhafaze bike. Wa axiru de'wana elhamdulillah rabbil alemîn. El Fatiha.